Evriya di nava çiyayên bi heybet de riya serekiya bajarokê Mîkseyê ku bi bajarê Wanê ve girê dide. Evriya ku wek kirapet hatiye binavkirin, di 12 berfanbara 2024 da ji ber barîna berfê hatibû girtin û bi gumana aşutan hin jî girtiye. Lê rûnişvanên Mîksê bo vekirina riyê xwepêşandanan li dar dixin û dibêjin ku êdî berf nemaye, ew bi girtina riyê tên cezakirin. Zulmê, işkencel vel milleti dikin. Em dengê xwe nikarin derin. Siyasetê çiyê me maalesef hemî razan e. Tikez deyî nake. Em ji bona we derkene meydanan me gem dengê xwe biderînin. Devleta xwe rabêjin bila heqê me bidetin, rêya me biveketin. Ji xwe soz dabîna me tunela me biçîketin û tunela me jî neçîkirin. Rêya hebî ew rê jî qepatmiş kirin. Piştî barîna berfê rêveberiya rewşên awarte û felaketan afeta Wanê di serê vê mihêda li ser riya Mîksê Wanê çavdêrî kirin û diyarkirin ku gumana aşutê berdewam dike û biryar dan ku rêgirtî bimîne. Li gel biryara dawî ev nêzî du mehe riya Mîksê girtiye. Rûnişvanên Mîksê jî neçar dimînin ku riya hîzana Bitlisê bikarbînin û ew jî riyek nexweş û 6 saetan dikêşe. Rêyamaya kirapeta avê 150 milyona heqirê, rêyamaya hîzan Bitlisê avê 400 milyona heqirê, zora zehmet avê mecbûr mirû gehta sınavê em rojê pêşê de hatiçin. Seba kem gehna sınavê mecbûr em şev etmîna û telekê da. Rûnişvan bo çareseriya Demkurd daxwaza vekirina rê û bo çareseriya Demdirê jî da ku êdî riya wan newere girtin, daxwaza çêkirina tunelan dikin. Jina ku nexwast navê xwe bide, balkişan ser kêmbûna xizmetên saxlemiyê yên li Mîksê û got ku ew neçar dimînin ku nexweşên xwe bibin nexweşxaneyên Wanê lê rê astengiyek mezin e. Em nikarim şad doktora, nikarim şad tu derê, mesela tekyonê zarok tinîjîne hemû aydem sıkıntı kêşin. Ve kontrola me heye mesela du mehsê, mehsel diçem nikarim şad doktoran. Rûnişvan dibêjin ku herî zêde ji ber rê gel ji bajarok koç dikin derve. Li gor Tûyikê di nava 10 salan da serjimara Mîksê ji 18,000 da ketiye 12,000. Ev derha akşak zamanekî sad mal bî niha 16 mala hemû malê xwe birine çûne mixtarliqa me jî kîça ve liha niha. Li gor belgên fermiyên EKP rêveberiya giştiya riyaniya Tirkiyê li ser riya Mîksê di kilometra 23 û 29 da du tünel hatine çêkirin. Lê wekî di dîmenan da ji tê dîtin, tinê tünelek hatiye çêkirin û ew jî di kilometra 27 da hatiye avakirin. Hevbajarvanê Mîksê ayvaz hazir ku ew di 29 mijdara 2024 da ji peyvîrê hatiye dûrxistin û li şûna Wîqayûm hatiye danîn, dibêje ku gel li gor belgeyên fermî tünel hatiba çêkirin, beriya 5 salan 42 kesan canê xwe di bin aşutê da dest nedidan û îro wan behsê heman pizgirêkê nedikir. Ew tunela em bêjin tê du ciha çêkiribana çê nekirin, anîn wî ciha rehet çêkirin ji bo em bêjin bercewendiyê mesela yê gelekê yê navçeyekê ne ji bo bercewendiyê sê çar kesan û ew tunel wa du ciha çê nekirin, anîn tenê cihekê çêkirin ji bo bercewendiya du sê kesan. Di salvegera qurbaniyên aşuta 4 û 5 Sibata 2020 ku 42 kesan canê xwe ji dest da bû, parlamenterên Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê Mahmud Dîndar, hevbajarvanên Wanê Nêstihan Şedal û Abdullah Zeydan serdana bajarok kiribûn û ew bi bîr xistibûn. Şedal û Zeydan diyar kiribûn ku ger rêveberiya riyanê dewletê destûr bide wan ew dê li ser riya Mîksê tunelên berfê çêbikin û pizgirêkê çareser bikin. Me wek dengê Amerîka xwast li ser mijara riya Mîksê li gel qeymeqamên Mîksê hevpeyvîn bikin û gazincên gel û îddiayên siyasetvanan jê persin, lê wî bersiva daxwaza hevpeyvîna me red kir. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.